Yaqûb û dilekî da cihê du xweşdiviyanî ne. Way! Way! Xwedê li min bibore. Eger ta radekê zêde min ji ber kurê xwe Yûsifî kir bi te kirî. Tu li min bibore Xweda. Ez ez tobedar im. Ez tobedar im. Ez bînim Yûsif êk ji nêzîkê Xwedê ye. Dem zêde gavî û hevpişkî. Yaqûb, tu dizanî kengî Xwedê Îsmaîl bû bapîrê te Îbrahîmî zivirand? Dema Xwedayê mezin beranek firêkirî bo qurbaniyê şîna kurê wî Îsmaîlî û paşî kire qurbanî. Nexêr, belku demê Îbrahîm razî bûy ku kurê xwe Îsmaîlî kete qurbanî di rêka Xwedê de, li wî demî yê ji hejî bû kurê xwe bizivirînî te be. Erê, erê rastiya wê ev e. Çimkî min hêşta herdu Îsmaîlê di xwe nekirîne qurbanî. Renge ji ber vê çendê bît. Ez yê ji wan dîrê xistîm û ez negehiştîme wana. Of! Ez şerm ji xwe dikem. Wey bû vê şermê. Belê ez bi Xwedayê mezin û êkan esî dixwim. Her ji nike ez desta ji wan berdem û ev bikeme qurbanî. Tenê ew Xwedayê êkane ye û ew cihê hemî kesa digirî di nav dilê min de. Dumahîka her nexweşiyekê xweşî ye. Çê dibît eve dumahîk nexweşî bî û destpêkek bît bo xweşiyê. Her wesa dumahîkek bît bo dîrkeftinê û destpêkek bît bo dîtinê. Ez ê çawa vê çendê zanim? Lê bigere. Rewşa Yûsifî û deng û basê di Misrê bizane. Çê bîtin tu çirîskeka hêviyê bînî. Ey firîşte! Firîştê Xwedê! Tu kî veşoyî? Xwedayê min! Ji Ewropê ve ez xem û kovanê dixwe nabe me dev kesê ji bilî te. Tenê bo te û kesê dî ne. Û bi tenê ez dê qesta te kem. Tu yê digel Yûsifê min. Bê te Yûsif çi nîne. Yûsif bi te tê te niyasîn. Paristina te bi tenê dikem. Paristina te bi tenê dikem. Ez her dem meziniya te bi tenê diparêzim û her dem dê daxwaziya ji te bi tenê kem. Yûsif xwedîka ciwaniya te bû. Min berê xwe da wê xwedîkê da ku te bibînim. Ma kî carê ez ciwaniya wî têr bûyme. Eger min heşî û sivî kiribît er ji ber hejêkirina te û ciwaniya te ye. Û her dem tu dildar û xweştiviyê min î. Hejêkirina min bû Yûsifî ji ber hindê ye ta bike em her rastî haviyanê. Ez ji Yûsifê kurê xwe diborim û şinî bo te evîndar û dildarekê mezin im. Ey Xwedayê min, ey Xwedayê min, Yûsif qurbanek e ta ku pê bigehme te.